Hasan Sabas doğru haber. Mirina bi izzet yan jî jiyana di nav zilletê de. Tê gotin ku sebeba herî mühîma serferên xweşperestan girtina Qudsê ji destê Mislimanan bû. Quds bi îfadeya Qur'anê ji ber ku derdora Mescîda Aqsayê hatiye pîroz kirin, ji bo Mislimanan cihekî bi bereket, muqaddes û pîroz e. Li gorî cîhû û Yahudiyan navenda padîşahiya Davud, bajarê ku parêzge yanî mabeda Silêman lê heyî. Ji bo Xristiyanan, Quds û derdora wê ji ber ku sembolên dînî û tarîxî ê herî mühîm di hundirê xwe de dihewîne bi qîmet e. Hezretê İsa û diya wî li wê derê Xwedê danin. Li vê derê jiyanin û bi bereketên Xwedê re rûv rûmane. Mezelê Hezretî Meyremê li Qudsê ye. Dîsa li gorî baweriya Hristiyanan, Hezretî İsa li vir hatiye xaşkirin yanî kirî nav çarmixan. Piştî Xristiyantî xurt bû, Xristiyanan neyiştinin Yahudî li Qudsê bijîn. Zor û zex danin ser wan. Di serê esra çaremîn de heya esra heftemîn, Quds di destê İmparatoriya Romayê de bû. Têketina Yahudiyan ji bo Qudsê yasa û qedexe bû. Artêşên İslamê di dewra xilafetiya Hezretî Ömer de di bin qumandariya Ebu Ubeyde bin Cerrah de bajêr dorpêş kirin. İdaravanê bajêr Patrik Safronyên qebûl kir ku teslîm bi. Lê wê wextê xwest ku bîzat kilîda bajêr bide Hezretî Ömer. Li ser vê yekê Hezretî Ömer ji Medîneyê hat Qudsê. Bi vê awayî di tarîxa 636 a miladî de Müslümanan Quds fetih kirin. Yani fetha ewla Qudsê bê herb û bê xwîn nerjiya û pêk hat. Hezretî Ömer navê bajêr cî İlyayê guheran Qudsê û bi Xristiyanan re peyman û lihev kirin, yanî emanname îmze kir. Li gor vê emannameyê mal û canên Xristiyanan wê dibin temînata ewlehî û emniyetê de bi. Wê dest li kilîse xaça neydayîn, yanî têkiliyên Xristiyanan û kilîseyan nebin. Xristiyanan ji Mislimanan dixwestin bîlxesa Yahudî tê nekevin bajarê Qudsê. Ev madde heya demekê hat tetbîq kirin. Lê paşê îzin ji Yahudiyan re hat dayîn ku têkevin Qudsê. Yani Yahudî ancak dibin hukmraniya Mislimanan de têketin Qudsê û jiyan. Ev jî 405 sal dewam kir. Wexta xweşperest hatin Qudsê bi dest xistin, nehiştin ku Misliman yan ji Yahudî sax bimînin. İbnî Esîrî dibêje, di vê qatliamê de 7000 Misliman hatinin qetil kirin. Heta tarîxnasên alema Xerbê jî bi tirsa qatliamê pesnê xwe didin û dibêjin ku kes sax nemaye. Piştî vê heyam û dewra tariya ku 88 sal dewam kir, Xwedê ummeta mazlûm bi Selahattin pîroz kir. Selahattin xelata dilpakî, îxlas, fedakarî, cesaret û xwespartina Xwedê girt û Quds hat fetih kirin. Selahattin di riya Hezretî Ömer de bû û dest neda mabedan û ne jî ji bo tolhildan û heyfê tevgeriya û komkujî yan jî qirkirin pêknanî. Quds di bin hukmraniya Mislimanan de dîsa azad bû. Dîsa li heman bajarê Misliman, Xristiyan û Yahudî dijiyan. İslam bi xwe edaletê, ev bi 3 salan li Qudsê ji hêla her kesî ve bi eşkere hat dîtin. Paşê dîsa xweşperest hatin û li Qudsê û derdora wê agirê fitnê û fesadiyê pêxistin. Yahudiyan ku di dîrok û tarîxê de hatimin qetil kirin û ew weka însanan nehesibandin, bi konvo û kerwanan hilgirtin û li Qudsê û derdora wê bicî kirin. Rêxistinên ku jî çeteyên terorê pêk dihatin ava kirin. Her cûreyên alîkariya madî û çek û silahan dan wan. Filîstînî qetil kirin û têketin malê wan û li vê derê bicî bûn. Dest dan ser erd û axê wan. Bi milyonan kes têketin rewşa koçberiyê. Xelkê Filîstînê her tem rastî îhanetê hatin. Bi berxwedana İslamê re hemû xelkê Filîstînê li hember îşgalkeran sekinîn û tevlî întîfadayê bûn. Hemû cihan li hember van îşkenceyên resmî, înfaz, ambargoyên neînsanî bêdengman. İşgalgav bi gav berfire bû. Polîtîkayên swîqas û înfazê êdî eşkere dihatin tetbîq kirin. Şer û herba furqanê qewmî bi şûrê Qudsê hilmik hatin jidandin û bi tofana Aqsayê egîdên ezîzên berxwedana İslamî mirina bi izzet tercîh kirin. Ji parastinê dest bi taarûzê yanî êrişê kirin. Xweşperest dîsa bi gemî û keştiyan têketin rê. Avrupayê dîsa destekên xwe dan terorîstên îşgal kir. Gotin wê abluqa dorpêş kirin, bê giran kirin, ava Gazeyê wê bêqut kirin û wê îlac û derman tê nekevin Gazeyê. Ev egîdên ku can û malên xwe ji bo cennetê firotinin, bi kuştinê tehdît kirin.